ki bukunu Arge ki bibin Peke ki bukunu Arge ki bibin Şerine ki selamı Übe kabigi Şerine ki selamı Übe kabigi Zane düşmanı Zane büyüğünü Zane düşmanı Zane büyüğünü Varime cenge Sündürü canı Varime cenge Denge gel, denge Kurdistaniye. Janabinden uçayan radyo denge gelden başkodarin hece üre hafte mijdari 2025 inili Brüksel saat 8 la medide. Ömen uçayan serisi bir peşkeş fiken nemde mazade rebera poya. Ömer Öcalan Raygehand ko reberapo begirane liser xorixsin boyne rawastyaye. Suyeke jotmehe malbata reberapo serdana grava imraliye kir. Brazi reberapo Ömer Öcalan naveroka ve hevditine jajansa Mezopotamya revekut. Ömer Öcalan peşi kalavan geliyen ve spekeyen hevditire kirogut. Reberapo emle eyvane peşvazi kirin. Jimere beperfrehi bahsa biranne khoyenle gund kir. Leguri hevditine beri ve cari behtir behez u coş bu. Ömer Öcalan işaret bu domandıra tecitekkeri u haftına koy bu domand. Dışarten imraliyete te guherten nine. Jibu pevaju bu meşeri bera po fedakeriye kemezindike. Le heji kanunen infazeli imraliyede meriyet edene. Heji teciz cigerek Aliyan ve devam dikke. Reberapo lideri bir milyonane. Muhatabe serekeye pevajüye. Dve şerten kabatavi ben afrandın. Ömer Öcalan diğer kirkuliser bir yara ve kişina geri la van reberapo agahtar kiriye. Reberapo gutiye ve geçedanere derfet çibune. Edi derfeten ve yen xorexistin kirine çibun. Dve Hün tevi geleme ve pevajı birikstin bikem. Lazım eko pevajı bir tevli buna gel veri birikstin kirin. Heke havce bike bajar bi bajar, navçe bi navçe, gund bi gund, tağ bi tağ, deri bi deri bigerin. Modela ku em dixwazin ava biken jiger reve bejin da ku ev jidi ve pevajı edecih bigerin. Parlamenteri Dem Parti axaftin axwe buha doman. Rebera po gud ez entegrasyona demokratik ve eşkeri ve dibejim. Tevi vate ku devlet naslama çant, fikir, ardnegari valat u baveriya ve kabul bike. Yani naive vate ku hün devji naslama zaman berdin u baveriya xeberdim. Dehevditile de rebera po des şankiriye ku Evropşa Suri jeneze de şopine. U nerine xwe buha parvekir. Lazım e ku raydarın komara Türkiye terka himbune xweyen 7 salındı dome bike. Gele Kurd cumhuriyeti de tu gel u devlet anlake. Kurd duxazın hebu u naslamaya xwe baweki azad bijin u biparêzin. Divê pergala Kurd alıvır ava bûye bandorê di Şamê bike. Sûriye jî welateke serbixwe ye û divê Tirkiye jî li gorî vê hesasiyetê nêz bibe. Ji Ahmet Alşar'a zîvetir dikarin bi Mazlum Abdîre bi İlham Ahmet ve hevdîtine bikin. Rojava modeleke û çavê hemû cîhanê di sere. Ömer Öcalan da zanî ku reberapo tevlîbûna CHP ya pêvajûyê geleke bi qîmet dibîne, got ev pêvajû ne pêvajû AKP û MHP ye. Tevaya devletê alaqedar dike. Divê devlet wêrektir, ciddîdir, tevbigere û gavan barîje. Em di şeşe mijdarede çırayı xepêxin di heşte mijdarede jî ji bo azadiyê kom bibin. Federasyona Aleviyan a Demokratik Feda û Yekîtiya Jinên Aleviya Demokratik da AKP beriya meşa azadiyê ya heşte mijdarê li Kurînê daxuyanêkta. Feda û DKP Bank li Kurdistanê û dosyê wan kirin ku di heşte mijdarê de ji 7 salî heta bi 7 salî li Almanya bajarê Kurînê kom bibin û got werin em bi hev re çira hak û azadiyê pêxin û ronahiya azadî aştî û hezkirina
gelan behiz bikin. Salçen Alevi Balkşan ser komkujiyen lidişi civaka Aleviyan ugut me komkujiyen lidirsin koçgiri mereş u sevase jibir nekiriye u em nahilin veriş bir kirinci. Jibuku hakikat eşkere ve adalet vere bicil anin tekoşin ameh ve devam bike. İru deriye pevajı Ayşe demokratik umuruf de bu azadi ve kevi bijin hatiye vekirim. Kilide Ayşki u pekarna jiyana brumet azadiye brez Abdullah Öcalane. En baklehem Ustazin Aleviyan piran dayıkan juvanan u dikin ku beşari meş u mitinga köyüne bebin. Xwendekarên Sampol paradigma Rêberapo nîqaş kirin. Li Brezîlya bajarê Sampol xwendekarên Pola Dawîn a dibistanê komparatif ya arsê têkoşîna Tevgera Azadiya Kurdistanê û Konfederalîzma Demokratîk di nava xwe de nîqaş kirin. Dibistana Arso di sala 2017 de ji aliyê komek mamosteyan ve hatiye avakirin û perwerdeya wê li ser rêgeza kooperatifan e. Hemû xwendekar, mamoste û malbat di rêveberî û karên têne kirin de cih dikirin. Xwendekar jî têkoşîna gelan dikine mijara lêkolîna xwe û piştre di nava xwe de nîqaş dikin. Du ji mijara nîqaşa xwendekar û mamosteyan Arso Tevgera Azadiya Kurdistan û paradigmayê Rêberapo bû. Mamoste û xwendekaran gotin pêşxistina amûrên ku felsefeyê Rêberapo û têkoşîna gelan bi hev ve girêdî de girîng e. Eger paradigmayê netewê demokratik bikeve pratik ve têkoşîna internasyonal komünal ser bikeve. Mamoste û xwendekaran diyar kirin ku eger internasyona komünal ji Kurdistanê li cîhanê teva bela bibe vê cîhan û mirovahî were guhdarî kirin û dawî li şeran bêne were anîn. Bişe li ser navê Arso peyama piştgirî û hevkiriyê ji Rêberapo û têkoşîna demokratîk ya gelê Kurd re hat çandin. Heşti şervanên qesedê perwerdehî temam kirin. Navên deragihandina Hêzên Sûriya Demokratîk qesedê li ser malpera xwe ya fermî ragihand ku heştî şervanên qesedê 4 devreyên Akademiyên Şehîd Adnan Ebu Emced temam kiriye. Heştî şervanên Xurt û Keş ji tevahiyê herêmên Bakur û Şatê Sûriyê piştî Sundxwarinê tev li karên leşkerî bûn. Heştî ciwan merasimek leşkerî hat pêkanîn û piştî rêzgirtinê fermandarê qesedê Riyad El-Xelef axivî got hûn îro berdewama wan kesên ku rihê xwe ji bo xak û gel feda kirine. Riya têkoşînê dirêj lê em ê heta dawiyê dewam bikin û nehêlin Dijmin destkeftiyên gelê me şehîdên me têk biben. El-Xelef destşankir ku qesedê di pêşxistin û pêşveçûna jiyanên xwe yên leşkerî û fikrî de dewam dike. Ji bo rûbirûbûna her şêweyên gefan ew aramiya herêmê biparêzin. Di dawiya merasimê de şervanên nû sonda leşkerî xwarin û dest bi karên xwe yên leşkerî kirin. YJK'ye kuştina dilan encama sistema devlet mere. Yekitiyajinen Kurdiyen Almanya YJK'ye bıdakuyane gel bajare Lutwins Almanya kuştina dilan şermezar kirugut zilame binave ümidke su nesali didude mijdarede jinasu hafsali dilanke liberçaven du zaruken ve kuşt. Zaruken dilanke ji dibin çavderiya daire Juvanan de hatiye biçikerim. YJK'ye gut ku zayen peresti, nicat peresti, ol peresti û militarizm ideolojiyen begehin yen avaniyen devletiya meren. Ev avani her roj rili bertündiya lidi jinan û kuştuna jinan vedike. Dişerin hegemonik de her izide jin mağdur dibin û rasti qirkirin etin. YJK'ye heri davi gul ji bo rawastandina kuştun û qirkirina jinê pêwîstî rêxistinekirina jinê heye. Lidi ji avaniyen zihniyeta serdest ya mer û her jûre paşveruya meran têkoşîna rêxistinekirî mecburiyeteke. Ev weke YJK'ye diyar dikin ku tolhildana me lidi ji her jûre paşveruya meran ve bi mezinkirina têkoşîna rêxistinekirî dewam bike. Hunermend Hozan Xemdar kriza dil derbas kir. Hat diyar kirin ku hunermend Hozan Xemdar
çarşi لآلمانیا باجاری بیلفل کریزا دل در باز کرد. هنرمند خندار 38 سالیه او خدمت چند و هنرا کردی دیگه او بشتی راکران خوشخانه هاتی عملت کردن هات گوتن کو روش خاندار هینا لدیاره. Amerikacı Türkiye xwest ku dev jî 400 berde. Medya Amerika binûçeyeke ragihand ku rêveberiya Amerika ji Tirkiye xwestiye ku dev ji pergala parasla havayî ya Rusya 4 berde. Di nûçeyê de çavkarî nehatiye eşkerekirin û dibêje Tirkiye nîqaş daye ku ev amadeye dev ji pergala parasla havayî ya 4 ya Rusyayê berde. Rusya û Tirkiye di sala 2017 de ji bo kirîna pergala parasla asmaniya Rusyayê ya 4 peyameke bi 2.5 milyar dolar imzekiribûn. Ev pergal de havîn û payîza 2019 de teslîmî Tirkiye hatibû kirin. Vê yekê hiş ku nakukî bikeve navbera Tirkiye, Amerika û Awropa û ceza li ser berhemên leşkeriyên Ankara'ya hatin birin. Çavkaniyeke Tirk ji Sputnik'ine ya Rusya'yê re got nûçeyên ku dibêjin Tirkiye pergala parasla havayî ya Rusya 4 wê betal dike yan ji bifirûşe nerastin. Wezareta Parasya Tirkiye ji eşkere kir ku hîna 4 li gel artêşa Tirkiye tê bikaranîn û rewş neguheriye. Belê gotan ji memçeyên servisê pêşkêşkirin ana xatirê wedan baş.